Navê min Zervîn Ebbas e. Ez 23 salî me. Ji bajarê Çilaxa me nêzî herêma Dêrikê ye. Ev du salê min li peymangehê dixwînim. Ez beşa sînema dixwînim. Çaxa ku em sala xwe ya duyemîn bi dawî bikin. Ji xwe ji destpêka ku ev peymangeh vebûyî ve berî bi çend mehan min çavdêriya wê dikir. Rastî jî taybetmendiya peymangehê ku xweserbûna wê gelekî bala min kişand. Ji ber wê jî timî timî ez di çavdêriya wê de bûm kî çaxê min dişopand. Wê çi çaxê peymangeh vebê, şagirtên ku tevlî dibin kî ne, mamosteyên ku lê dimînin kî ne. Piştî yanî nêzî mehekê ez hatim peymangehê min xwe tomar kir. Ez fehs û qebûlê re derbas bûm. Navê me Yav Silêman e, ji xwe ji bajarê Hesekê min xwendekara sînema sala yekê me. Beriya niha min karê rojnamevantiyê kiriye, ez xebatkara Ronahî TV bûm. Min pênc sala li wê derê kar kir. Weke rojnamevan û weke jin bi rastî şopdarê heqîqî û rastiya ku li hemberî Kurda tê kirin bi rast taybetî jin. Paşê min berê xwe da cîhana sînema weke jineke ku rastî dikaribim çîrok û nasname û hebûna jinan derxim pêş ku beriya niha bi sedê salan e dernediket û nedihat pêşkêşkirin. Îro ro weke jineke ku niha li vê derê li seteke teswîrê min ji bo pêşkêşkirina projeyekê di dawiya salê de Ez niha li vê derê kar dikim û projeya xwe çêdikim. Navê min Ciwana Etê ye, ji bajarê Hesekê me, li Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Jin. Sînema ji bo min bi rastî jiyan e. Yanî jiyana min bûye sînema. Ji ber ku ez vî beşî dixwînim, hemû fikrê min, armancên min, pêşeroja xwe min dayî sînemayê. Ji ber ku ez dibînim sînema jiyana mirovan, him jî rastiya mirovan, him jî çîrokên mirovan yên ku veşartî biriya wê tên eşkerekirin û tên herikandin. Bi rengên pir xweşik, bi rengên pir cuda derdikevin pêş. Sînema rihê mirovahiyê ye. Ne tenê sînema, huner bi giştî rih e. Rih e ji mirovan re. Ji ber ku gerdûn bê huner tenê dimîne kevirekî sade, bê jiyan, bê rih. Sade ye. Lê bi riya hunerê mîna sînema, mîna rengan, mîna kêşana kêliyên di jiyana mirovan re ev bi xwe dibe belgeyek ji jiyana me re. Lewma em dibêjin sînema jiyan e. Sebebê hilbijartina min ji beşê sînema taybet re hinek mebestê min di jiyanê de hebûn. Min bi rêbazekî digeran ku timî ez wan tiştan vebêjim. Taybet di rewşa me ya ku li Rojava diqewimê gelek tişt di hundirê min ser hev de kom bûbûn ku ez yani timî ez di wê lêgerînê de bûm ez bi çi rêbazî vebêjim. Yani lewma jî min timî rêya xwe di wê derê de dît. Ji ber wê jî piştî ez hatim fehs qebûlê ez hatime qebûlkirin û li gorî wê min li vê derê dest perwerdeya xwe kir. Ji xwe hebûna min li peymangehê bi xwe gelek tişt di hundirê min de dane guhertin. Yek bingehîn jê kar û xebatin hevaltiyê bû. Hem biriya beşê sînema hem jî biriya peymangehê bi xwe tiştek ew di hundirê min de çand ku ji miroveke ewqas tekane fêrî kombûyînê bibe. Xwe armanca min sereke ew e ku rastî ez dikaribim çîrokên jinan derxim pêş bor ku hezarên salan e û komek çîrok hene ku heya niha nehatine pêşkêşkirin û hatine temsandin. Çawa ku di riya ragihandinê di rastiya û heqîqeta. derdorê min derdixist pêş. Niha jî li cîhana sînema min ku karibim riya çêkirina filman ez çîrok û êşên derdorê derxim pêş. Ji ber ku cîhanê perdeyek daniye ber çavê xwe ku vê tiştî nabîne. Ji bo wê bi riya çêkirina filmê xwe ez ê pêşkêşî cîhanê tevahî bikim û ez derxim pêş bê îro ro çi li vê derê Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Niha em wek xwendekarên beşê sînemayê sala yekê hewl didin xwe di Rojavayê Kurdistanê wekî jin xwe di vî beşî di pir li pêş xin weke pispor em êdî kar bikin û navên sînemaya Kurdî li pêş bixin. Li vê dekê em ji bo vî tiştî em giyanê bê dikar bêje rojên dawî ji sala xwe re sala yekê re lewma em tevlî filmên Kurd bûne. Yek ji wan Îmej film e. Em îro hatine li vê dekê Îmej film dikişînin. Ev Îmej film wê bi me re ji rojekê di roja hetanî sê roja hetanekî hefteyekî jî dewam dike. Grûp in sînema bi xwe grûp kar dikin. Bêyî grûp ev tişt nayê avakirin. Hemî wek xelekekê bi heve girêdayî ye û jiyan bi giştî xelek e. Lewma dîsa jî em dubare dikin sînema jî xeleka jiyana mirovahiyê ye. Mebesta me jî ji çêkirina van filman ne tenê fêrkirin ne tenê fêrkirina fe em ser wî bingehî çê dikin ku em karibin ji niha de piştî du salan ji xwendinê Em karibin berhemne çê bikin. Berhemne çawa ku karibin rastiya civakê, rastiya me ya ku em niha tê de jiyan dikin vebêjin.